Silavê var baş herkesî re hêvîdarim herkes baş e. Îro di rojava me de agahiyên gelekî girîng heye. Kurd û Kurdistanê eleqedar dike, Yeketiya Netewî eleqedar dike. Mazlûm Kobanî wê Mesûd Barzanî bibîne di demên pêş me de. Ev mühim e. Li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye pêvajoya ku heye heyeta İmraliyê çûyîn û hatin filan agahiyên girîng hene. Tayyip Erdogan îro agahiyekê daye. Jaliyek ve hem piştgirî dide pêvajoyê ve pêvajoyê hem jî jaliyek ve jî dîsa zimanê xwe tûj bikartîne gef û tehdît. Zimanê gefê bernade. Îjar divan mijara de agahiyê ku me berhev kirine ji bo eger hûn amade bin dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Em hema wext wan da nekin em derbasî meselê bibin ji ber ku gelekî nûçe hene. Bê şîrove zêde em şîrove nekin em pêşî biçin Şamê li wê derê êrişên li ser Kurdan heye li taxên Şamê. Hûn zanin li Helebê her du taxên Kurdan hadibin parastinê de ne li wê derê lehvatinekê heye di navbera Heteşê û Kurdan de. Lêbelê li Şamê rewş hinek berûva jî ye îro çawa bû nizanim lêbelê çekdarên Heteşê êrişê ser taxên Kurdan kirin, malên Kurdan serûbin kirin, hin însan aciz kirin. Ez bawer dikim îşkence lêdan jî heye. Ev rewş çawa dibe divê were çareserkirin. Niha em basa vê meselê bikin paşê hêdiyê de em diçin Rojavayê Kurdistanê li wê derê em derbasî Bakurê Kurdistanê dibin li derdora bendava tişrînê êrişên terorîstî yên dewleta Tirkiye hene dewam dikin. Îro komkujiyekê pêk hat di bombebarana li derdora bendava tişrînê de sê kesan jiyana xwe ji dest da, heft heşt kes jî birîndar bûn. Her wiha hêzên dewleta Tirkiye bi balafiran êrişê ser konvoya sivîlan jî kir. Li wê derê jî kesekî şehîd bû. Li ser van mijaran agahî hene. Eger hûn amade bin em hema dest pê bikin hevan no. Nûçeya me ye destpêkê ji Şamê ye. Ka çi dibêje di nûçê de? Endamên Heyet Tehrîr el Şam Heteşê li taxa Zorava ya Şamê êrişê malekî Kurdan kir. Ne tenê malekî gelek malên Kurdan talan pêkanîn li gorî agahiyên ku çavkaniyên li Şamê ji Anhaya re ragihandine. Hêzên Heteşê îro li taxa Zorava ku piraniya şeniyê wê Kurdin dorpêç kirine pişt re jî bi ser gelek malan de girtine. Hêzên Heteşê destpêkê li derdorê gule raşandine pişt re jî bi ser malan de girtine. Mal hatine talankirin. Heqaret li endamên malbatan hatiye kirin. Piştî serdagirtinan hêzên êrişkar ji taxê vekişiyane lê rewşa alos hê jî dewam dike. Taxa Zorava ya Şamê piranî ji Kurdan pêk tê. Dema ku rejîma Baas di sala 1963 de plana Kemera Erebî da dest pê kirin. Bi 100,000 Kurdên li Rojavayê Kurdistanê bi darê zorê dan koçber kirin. Ji Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê berê wan da Şamê li wê derê hatin bicihkirin. Beşek ji wan Kurdan li taxa Zorava hatin bicihkirin. Jar niha ev êrişên Heteşê wê çawa bibe ev jî ez bawer dikim wisa dewam nake ew ê bi dawî bibe. Ji ber ku li wê derê aniha bîroyên rêveberiya Xweser jî Mesedê hatine avakirin ew ê bikevin dewrê di encama hevdîtinan de ev rewş wê bi dawî bibe. Ez hêvî dikim ku ev ne biryara navendî ya Heteşê be. Rewşekî xirab dest pê dike wê demê. Niha em derbasî meseleya komkujî bibin hevan no. Di êrişa li Tişrînê de sê welatî şehîd bûn, heft jî birîndar bûn. Di topbarana dewleta Tirkiye dagirker û çeteyên wê de li dijî bendava Tişrînê ya li herêma Bakur Rojdatê Sûriye sê welatî şehîd bûn, heft birîndar bûn. Îro dewleta Tirkiye dagirker bi tevê çeteyên xwe li dijî navbedarên li bendava Tişrînê ya herêma Rojavayê Kurdistanê komkujiyek pêkanî. Li gorî agahiyên destpêkê sê welatî şehîd bûn li wê derê heft jî birîndar bûn. Rewşa du birîndaran gelekî giran e. Dema ku karwana şeniyên kantona Firatê berê xwe dida bendava Tişrînê dewleta Tirkiye dagirker bi tevê çeteyên xwe ew hedef girtin di encamê de welatiyekî jî li wê derê şehîd bû, çar jî birîndar bûn. Ji roja heştê çileve karwanên welatiyên Bakur Rojdatê Sûriye ji bo parastina bendavê ji bo nîşan bidin ku ew li dijî êrişên dewleta Tirkiye ne niha berê xwe didin bendava Tişrînê li wê derê nobetê digirin divê serma û seqemê de. Bendava Tişrînê ev cara pêncan e ku dibe hedefa dewleta Tirkiye bi balafirên şer. Îjar saha hewayî ya Rojavayê Kurdistanê kengê tê qedexekirin li dewleta Tirkiye ev jî mijara nîqaşê ye.
Divê naberê de Wezîrê Parastinê Dewleta Tirkiye jî li xwe mikur hat di derbarê îhtimala operasyonekê li ser Rojavayê Kurdistanê de got ka hûn bi xwe binêrin mehaya we heye em çend operasyonên hewayî pêktînin ev bi rojan e. Yani em di nava şarekî germ dane li hember Rojavayê Kurdistanê li xwe mikur hat îtiraf kir. Yani dibe hûn dizanin ji doh ve tenê ji doh ve me çend operasyonên hewayî pêkaniye dibe hûn radibin bahsa operasyonan dikin. Yani operasyon ji xwe dest pêkirine jî dibe manê da dibêje. Îjar niha ka em binêrin Tayyip Erdogan çi gotiye ji bo bêçekirina Partiya Karkerên Kurdistanê me dest bi xebatan kiriye dibêje Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand ku wî talîmat daye hevalên xwe ji bo xebatên fesehkirina PKK bi baldarî bişopînin û çi îcab dike bikin. Dibêje niha tengasiya herî mezin YPG li Rojavayê Kurdistanê ye. Recep Tayyip Erdogan îro li civîna partiya xwe ye li Parlamentoya Tirkiye axivî. Erdogan di derbarê Sûriyê de got ji bo ku carekê din Sûriye rabe serpiyan em bi hikûmeta nû ya Sûriye re bi welatê Ereban re di nava tekiliyê dane. Erdogan li ser pêvajoya nû ya li Tirkiye jî got me talîmat da hevalên xwe ku xebatên fesehkirina rêxistina cudaxwaz yani PKK bi baldarî bi pir alî bimeşînin. Yani ev agahdarieke nû ye yani xuya Tayyip Erdogan daxilê pêvajoyê biye talîmat daye ku xebatan bi rêve bibin bingehekî amade bikin ji bo ku ev xebatên bêçekirina PKK were dest pêkirin. Xuya ye ku lehvatinekî heye ama di kîjan çarçovê de ye li ser kîjan xalan lehevkirine em nizanin. Em dibêje Tayyip Erdogan em wekî 85 milyon kesên ku dixwazin aştî pêk were çekê ji navberê Iraqin dîwarê terorê hilweşînin hev û du hembêz bikin dibêje Tayyip Erdogan. Armanca me rakirina bariyera terorê ye. Armanca me bilindkirina hukûqa biratiyê ye. Ji bo vê armancê pêşketinekê giring çêbû roj ev roj e roja biratiyê ye. Roj roja vekirina deriyê aramiyê ye. Roj ew roj e ku em li hemû erdîgariya xwe aştî îstiqrar ewlehiyê serdest bikin. Em garantiya ewlehiya Kurdên Sûriye ne dibêje Tayyip Erdogan. İddia kir ku li Sûriye ew garantiya ewlehiya Kurdan e. Wekî din çi got li Sûriye niha pirsgirêka herî ciddî rêxistina terorê YPG ye ku hema bêje ji sisiyan yekê axa Sûriye niha dibin kontrola xwe de digire. YPG destaniye ser çavkaniya xwezayî yên Sûriye eger çekan daneyne xwe feseh neke wê nikaribe ji qedera ku li bendê ye jê rizgar bibe. Yani hûn dibînin zimanê Tayyip Erdogan ji aliyek ve pêvajoyê erê dike, razî ye, tevlî dibe û behsa hevdîtinên heyeta İmraliyê ya bi partiyên siyasî re dike, dibêje encamekî baş derketiye. Ew partiyên siyasî ku heyeta İmraliyê bi wan re hevdîtin pêkaniye daxuyaniyên baş dane. Tayyip Erdogan ji van rewşan razî ye. Lêbelê di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hê jî gotinên tûj bikartîne, hê jî YPG weke terorîst pênasê dike û hê jî behsa qirkirinê dike dibêje em ê xilas bikin. Yani terminatorî dike. Yani bitireceğiz. Bitirmek zimanê latînî de termine yani terminator e yani. Em li Sûriye weke hemû aliyê din çareserkirina pirsgirêkên birayên xwe yên Kurd jî dişopînin, piştgiriyê dikin, em garantiya ewlehiya wanin. Eger em warin ser projeyên hincetê ên wekî Daişê êdî ji wan nayê bawerkirin. Eger li herêmê li Sûriye bi rastî jî gefa Daişê hebe, hêza herî mezin ku dikare vê mijarê çareser bike Tirkiye ye. Bila hemû kes destê xwe ji herêmê bikişîne, em ê bi birayê xwe yên Sûriye re di demekê kin de Daişê jî, YPG jî û rêxistinên din yên terorê jî em ê ji walê rabikin, tune bikin dibêje Tayyip Erdogan. Êdî ez viya çima 5 euro ve ji wara pêşkeş dikim ji ber ku giring e. Tayyip Erdogan heta niha di derbarê pêvajoyê de xwe îfade nekiribû. Niha gotinên ku di derbarê pêvajoyê de dibêje ev e, gotinên derbarê Rojavayê Kurdistanê dibêje ev in. Êdî hûn çi jî encam derdixin, êdî hûn zanin. Yani hem ji bo bêçekirina PKK
talimat daye hevalên xwe hevalî wî yani qesta dadger, savcîye, hakim, meclîse zemîn amade bikin ji bo bêçekirinê. Êdî çawa dibe, kengê çê dibe, Tayyip Erdoğan qala çi dike, êdî maye ser şîroveyan, heqeten jî kes nizane. Lê yek ji rojnamevanên nêzî AKP Abdulkadir Selvi çi dibêje? Erdoğan gotiye hepsi mepsa malê tuneye basa Abdullah Öcalan dike, ew jî naxwaze derkeve derve ji xwe, tiştekî bi navê Afyê jî dibe me nexistiye plansaziyê. Nivîskarê rojnameya Hürriyetê Abdulkadir Selvi diyar kir ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan bi parlamenterên Partiya xwe re civiyaye. Di nivîsa xwe ya doh de Abdulkadir Selvi got parlamenter herî zêde li ser mijara hepsa malê rawestiyane. Pirs ji Tayyip Erdoğan kirine, ew jî dibêje naxwaze derkeve. Yani Abdullah Öcalan gotiye derdê min ku ez derkevim derva tuneye. Tayyip Erdoğan çi dibêje? Hepsi mepsa malê tuneye, tiştekî bi navê Afyê jî dibe tuneye, ji kujerê pitikan re dibe af û tuneye. Yani hûn dibînin Tayyip Erdoğan êdî Abdulkadir Selvi rast dibêje nabêje min nizanin ama Tayyip Erdoğan gotina kujerê pitikan bikaraniye. Ev jî ji bo piçûkxistina tevgera Kurd bikartînin bi salan e. Ev meseleya kujerê pitikan hûn zanin komkujiyekê çêbûbû li Kurdistanê dewleta Tirkiye ev Hizbul Kontra bû, pêkanî bû yan jî jîten bû bikaranî bû, ketibûn gundekî Kurdan, zarok dabûn ber guleyan, dîmenê wan hebûn, îjar awî xistibûn sûyê Partiya Karkerên Kurdistan, îjar ji wê demê ve kujerê pitikan bikartîne. Gotinekî devê wan de êdî biyemîna benîşt, lê belê ew kujerê pitikan dewleta Tirkiye bixwe ye, hate îsbatkirin. Lê rojnamevanên Tirk hêjî bikartînin. Li gorî nivîsa Selvi, Erdoğan piştre jî berê xwe daye Wezîrê Dadê Yilmaz Tunç gotiye van tiştê ku ez ji we re dibêjim ji xelkê re bibêjin. Divê çek bê şert û merciwerin danîn. Wekî din Abdulkadir Selvi çi dibêje? Mihîm e ji ber ku ev taraftarê AK Partiye ye, nêzê Tayyip Erdoğan e, divê PKK çekan dayne, divê ne tenê li Tirkiye, li Iraqê jî, li Sûriyê jî çekan bê şert û merc dayne. Ev ji bo xwe wekî xeta sor dibînin, lê belê ji bîr dikin ku xetên sor ên Kurdan jî hene, ka çawa li hev dikin, heta ku derê diçin, heqeten jî mirov mereq dike. Niha hevan na. Şandeya İmraliyê wê roja hevdê çile daxuyaniyekê bide. Şandeya İmraliyê ya Dem Partî wê tekildarê Serdan û hevdîtinên bi partiyên siyasî re roja hevdê çile wê daxuyaniyekê nivîskî biweşîne. Divê naverê de li ser pirsa rojnamegeran Wezîrê Dadê Yilmaz Tunç diyar kir ku şandeya İmraliyê ji bo çûyîna greva İmraliyê serêlidan nekiriye heta niha ji bo hevdîtina duyemîn. Tunç pirsên rojnamegeran bersivan got ji bo hevdîtina duyemîn heta niha tu daxwaz tune ye. Ege daxwaz çê bibe em ê li gorî wê bersivê bidin, em ê destûr bidin, nedin, em ê nîqaş bikin. Ev e ka niha em binêrin bersiva heyeta İmraliyê çi ye. Divê naverê de hevan û eger hûn ji me re bibêjin deng baş e. Çünkü ez tim ditirsim ji mesela deng. Deng tamam. Ez dibêjim qey baş e hûn ji me re bêjin ji kerema xwe re. Tamam. Nexirabe. Gelek spas. Ez bi hemiyan silav dikim paşê ez ê vegerim cem we hevalên ku bixwazin tevlî weşanê bibim ji kerema xwe re bila ji min re bibêjin ez linkê bişînim. Ez ji niha ve linkê bişînim hevalên bixwazin bila werin tevlî bibin ama divê hûn zanibin nûçeyên ve gelekin ez pêşî hemî nûçeyan ji we re pêşkêş dikim paşê em cih bidin şîroveyan. Îro em ê bi hev re bin. Tamam. Min ji we re link şandiye di beşa peyaman de. Niha şandeya İmraliyê çi dibêje? Sırrı Süreyya Önder tekildarê mijarê çi got ji bo hefteya pêş me em ê di dema herî nêz de serêlêdan bikin, em ê bixwazin biçin İmraliyê, em ê bawekî fermî serêlê bidin.
ادی خویایه او دستور وره داین جبر کو دولت ترکیه هری زیاده تخوازه ev mesele êdî di zûtirîn demê de çareser bibe. Her ku zeman derbastı be li dijî berjewendiyên dewleta Tirkiye çünkü li Rojava êdî pergal çêdibe. Rojavayê Kurdistanê niha êdî destpêkiriye hem li Şamê hem li bajarên din ên Sûriyê bîroyên xwe vedike êdî bawekî fermî tên naskirin. Ji ber vê yekê Tirkiye di panîkê de ye. Çawa tevgere nizane. Mesela دیمنekê ez mitxwest nîşanê we bidim. Tamam. Başê em ê behs bikin. Dema ku em hatin ser mijarê. Yek meseleyên ku em li ser bisekin îro yeketiya netewî ye. Yeketiya netewî pêşî ji kenekê sehberbergiya yeketiya netewî heye. Dibêje konferansekê netewî lezgîn û jiyanî ye. Ez vê daxuyaniyê bidim. Başê em ê behsa hevdîtina Mesûd Barzanî û Mazlûm Kobanî bikin. Hevseroka kenekê Zeynep Murad diyar kir ku yeketiya netewî ji bo rawestandina êrişên ser Rojavayê Kurdistanê girîng û jiyanî ye û got niha pêwîstiya me bi stratejiyekê netewî heye ji bo vê jî divê em serî de yeketiya xwe ava bikin konferansekê netewî lezgîn û jiyanî ye. Xebatên Kongreya Netewî ya Kurdistanê kenekê berdewam in di çarçoveya xebatan de ev zêdetirî 2 heftene keneke li Herêma Federê ya Kurdistanê Başûrê Kurdistanê bi partî derdorên siyasî dezgehên ragihandinê re hevdîtinan pêktîne. Şandeyê heta niha bi tevgera Helwest, Waliyê Silêmaniyê, Pedekê İran gelek saziyên din re civiya di derbarê Yeketiya Kurdan de li nêrîn nirxandinên wan guhdarî kir. Zeynep Murad got salekî beriya niha bi münasebeta sedsala Lozanê li bajarê Lozanê li Swîsrê konferans pêk hat encam jî da weke keneke me li wê derê biryar girt ku di dema herî nêzde em konferansekê netewî pêk bînin bi avakirin bi hêzkirina Tifaka Kurd ew dikarin pêşiya êrişên ser gelê Kurd bigirin. Dijminên me dibêje li 4 perçeyên Kurdistanê êriş dikin rojhilata navîn bi guherînên mezin re rûbirûye wekê gelê Kurd gelo em van guhertinan çawa pêşwazî bikin divê qonaxa krîtîk de pêwîstiya me elbet bi stratejiyekê netewî heye. Bala welê Kurd di nava xebatên çewayên dîplomatîk de ne. Li aliyekî li her derê Ewropayê heyetên rêveberiya xweser di nava hevdîtina de ne, li Almanya, li İngîltere, li Amerîka, li her derê heyetên rêveberiya xweser bi rayedarên Ewropî re didin distînin. Li netewîyek bî û di nava Kurdan de her wiha hin hevdîtin hene NKS, PYD, Mazlûm Abdî, Mesûd Barzanî didin distînin. Mesûd Barzanî şêwirmendê xwe yanî berpirsê xwe şandibû Rojavayê Kurdistanê ew jî encamekî baş derketibû. Nêçîrvan Barzanî li Bexdayê ew jî li aliyek ve yani Kurd ji her alî ve niha di nava hereketê de ne. Heyeta İmraliyê bi Partiyên Kurdistanê re dixwest hevdîtinan pêk bîne çêkir çênekir tam em nizanin. Ama bendewariya milletê Kurd heye. Heyeta İmraliyê çawa ku çû meclisê bi wan partiyên Tirkan re hevdîtin pêkanî lazim e bi partiyên siyasiyên Kurdan re bi sazî dezgehên Kurdistanî re jî li Bakurê Kurdistanê hevdîtinan pêk bîne fikrê wan bigire weke dosya wana pêşkêşî Abdullah Öcalan bike. Ev gelekî mühîm e. Di vê naberê de derbarê Rojavayê Kurdistanê de ji me re xeber tên gelek baş e. Spas dikim ji wan hevalan re. Niha dibêje em bidomînin hevseroka kenekê daxuyaniyê wî didomin. Rast de dibêje êriş hene, pevçûn hene. Em di rojên gelekî zehmet re derbas dibin. Lêbelê em dikarin wekî firsendekî mezin bibînin van rewşan. Ev guhertinê mezin li Sûriyê têne dîtin. Piştî rûxana rejîma Esad îradeyekê nû hate avakirin. İdareyekê nû hate avakirin. Niha tenê statûyekê Bakur Rojhilatê Sûriyê heye ew jî rêveberiya xweser e. Ev rêveberiya xweser a ku 13 salan hemû gelan di nava xwe de dihewîne niha di xeteriyê de ye. Loma me ev pêwîstî dît ku em weke Kurd çawa dikarin piştgirî bidin gelê Rojavayê Kurdistanê. Parastina vê statûya li Rojavayê Kurdistanê ne tenê ji bo gelê Kurd ji bo tevahiya gel û baweriyên li wê derê jî meseleyekî mühîm e. Ev qonaxekî gelekî hestiyar e, qonaxekî çarenûsaz e.
me pêwîstî dît em li her beşekê Kurdistanê van civînan li darbixin. Çûyîna kenekî ya li başûrê Kurdistanê şêwreke netewî bi kesayetên civakî, akademisyen partiyên siyasî hemû li vê şêwrê tev li vê şêwrê bibin, di çarçoveya vê kar û xebatê de hevdîtin bi partiyên siyasî re bikin. Di van hevdîtinan de hemû partiyên siyasî di vê qonaxa xeternak de divê bibin xwedî agahî bi vê hasasiyetê tev bigerin. Di vê qonaxê de gelek pêwîstî pê heye ku em bikaribin yeketiya Kurdan pêk bînin. Zeynep Murad anî ziman ku erk û berpirsyariya her kesî ye ku di vê pêvajoyê de rola xwe bilîze û wiha derê jî di axaftina xwe. Di vê stratejiyekê me hebe ku gelê xwe di vê qonaxê de derbas bikin. Ji bo vê jî divê em acîlen yeketiya xwe ava bikin. Divê ku demil dest em biryara konferansa yeketiya netewîya Kurd bikirin. Em dibînin ku ji Amerîka heta hemû welatên din ên dünyayê îro behsa Kurdan dikin. Çimkî Kurd îro xwedî projeyên çareseriyê ne. Ne tenê ji bo Kurdistanê ji tevahiya herêmê re xwedî proje ne. Ev erkeke dîrokî ye, pêwîstiyeke herkes ji bo berjewendiyên netawa Kurd tev bigere. Kar û xebatên me yên di vê çarçovê de dewam dikin wê bidomin jî heta ku şêwreke netewî tê avakirin ev xebat wê tim berdewam bike. Ev daxuyaniya ji kenekê bû. Niha em binêrin ka derbarê Mazlûm Abdî de Mazlûm Kobanî de çi tê gotin ew ê biçe hewlêrê kî dibe navbenkar çawa dibe. Min nûçe nûket ajansan min jî ya rastî min nûçe hê nexwendiye ka em bi hev re bixwînin ka mesele çi ye. Yani ez jî bi we re dikemin nava meselê ji ber ku dema min bername amade kir saeta min a weşanê wisa balkêş e ji ber ku tam ne dawiya rojê ye dawiya rojê hê nehatiye nûçe hê jî diherikin di ajansa da ti jî nûçe ne îje ez jî bi we re fêr dibim û bi we re em dibin xwedî agahî. Malpera rojnameya Monitorê ragihand ku fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Abdî wê were Hewlêrê bi Serok Mesûd Barzanî re bicive. Malpera Monitorê ya İngilîzî bi referansa çend çavkaniyan ragihand di demeke nêz de fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Abdî wê were serdana Hewlêrê li Pîrmamê bi Serok Mesûd Barzanî re li hev bicive. Çavkaniyan dema serdana Mazlûm Abdî ya Hewlêrê û her wiha hevdîtina wî ya bi Serok Mesûd Barzanî re jî eşkere nekiriye. Niha tarîx nediyare lê çavkaniyekê diyar kir ku dê serdan di demekî gelekî nêz de pêk were. Li gorî agahiyan di nava vê mehê de wê hevdîtin pêk were. Çavkaniyekê din jî destnîşan kir ku di dema serdana nûnerê Barzanî ya li Rojavayê Kurdistanê de Dr. Abdulhamîd Derbendî û hevdîtina wî ya bi Mazlûm Abdî re vexwendina fermî ya Serok Barzanî gihîştiye berdestê fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Abdî. Wekî din nûnerê Barzanî ê Rojavayê Kurdistanê Dr. Abdulhamîd bi Derbendî roja duşemiyê çûbû serdana Rojavayê Kurdistanê ewî min agahî dabû we bi Mazlûm Abdî re rûniştibû fotoğraf jî hatibû kişandin. Peyama Barzanî jê re ragihandibû. Giringiya yekrêziya Kurdan hatiye gotin yani peyama Mesûd Barzanî divê sedî set çi dibe bila bibe Kurd divê werin cem hebûdû. Me di vîdeoyên beryana hada di weşanê xwe yê beryana hada me bi giringî behsa vê meselê kiribû. Mazlûm Abdî jî spasiya peyamê kiribû, spasiya piştgiriya Serok Barzanî kiribû. Teqezî li ser wê yekê kiriye ku qonaxa niha pêwîstî bi yekrêziya Kurdan heye. Hewlên di navbera hemû aliyên Kurdan de xebatên di vê warî de pîrozin bi qîmetin. Ev yek John Şahîn tu li vê derê ka tu keremkê hinek bisekine mamoste Jan Şahîn tu bi xêratî serçava ez pir bikêf ka ez xêratinekê li te bikim mamoste. Merheba bi Hoş be. Çewanî başî? Serçavan zor spas. Pir kêf xweş bûm tu hatî ser ekranê. Bi destûra te nûçeyekî din jî ez pêşkêş bikim paşî ez ê vegerim cem te ama tu li ser ekranê dikarî bisekînî. Tamam e. Amerîka ji Amerîkayê daxuyaniyeke heye şêwirmendê ewlehiya niştimanî yê Koşka Spî John Kirby ragihand ku ew bi hevkariya Qesedê li dijî Daişê şer dikin
هفکاریه me ya bi qesedê re wê bi hêz berdewam bike. Şêwirmendê Ewlehiya Niştimanî ya Koşka Spî li Amerîkayê John Kirby doh ji berpirsê ofîsa Rûdawê re li Washingtonê ragihandibû. Ê ku pêra röportaj pêkaniye Diyar Kurdê ye. Jê re çi gotibû? Hêzên Amerîkayê li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê têkoşîna li dijî Daişê dane. Di derbarê vê yekê de wekî dibêje hûn dizanin hebûna me ya leşkerî li Sûriyê biçûk e, em ne zêde ne. Em tenê ji bo armancekê li wê derê ne. Ew jî berdewamkirina têkoşîna li dijî Daişê ye. Kirby şiyarî da ku Daeş dixwaze ji rewşa niha ya Sûriyê Sûdê fayde werbigire. Daeş dixwaze ji bêîstiqrariya li Sûriyê fayde bibîne û hewl bide ji nûva xwe birêk û pêk bike, ji nûva xwe çekdar bike, mezin bibe. Şêwirmendê Ewlehiya Niştimanî ya Koşka Spî got hêzên Amerîkayê bi hevkariya Qesedê operasyonê li dijî Daişê dikin. Ev hevkarî wê gelekî bihêz bimîne û dixwazin berdewam bike. Dibêje em alîgirin, ji xwe em dixwazin plan û projeyê me heye ku ev hevkariya di navbera me û Qesedê de tim berdewam bike û mezintir bibe. Wekî din di derheqê operasyonên dewleta Tirkiye de jî çi got? Di jahiya xwe ya li hember her operasyonên nîşanda ku li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê li dijî Qesedê were kirin. Yani dewleta Tirkiye dibe, hêzekî din dibe, eger li hember Qesedê dest bi êrişeke çekdarî bikin, operasyon pêk were, Amerîka li dijî vê yekê ev ê bibe sedema ku bala Qesedê ji şerê li dijî Daişê dûr bikeve û were ser wan êrişan. Ama tabii tiştek ku em dixwazin ne tenê ev fikar be, dibe Amerîka ne tenê ji ber Daişê pêşî li êrişên dewleta Tirkiye bigire, her wiha ji bo parastina Kurdan jî, ji bo parastina mafê Kurdan jî eger Amerîka wê demê bikeve dewrê baştir e ji bo me. Çünkü Daeş îro hêz sibê tune wê çi bibe aqubeta me. Mesele ew e. Baş e. Mamoste heta tiştî ku heta vê derê li ser meseleyê ku min pêşkêşkirine tu qet çi fikrî fikra te çi ye vê rewşa dawî hem meseleyên Bakurê Kurdistanê ev pêvajo û hem jî meseleyên Rojavayê Kurdistanê tekiliya me bi Amerîkayê re bi İsraîlê re ka keremke em hinek li te goderêkin. سپاس سرا نهانی پێشی دەست دخوازم ببێژم کو ez bixwe ji Rojavayê me nihali li Sûriyê û li Bakurê Sûriyê di proje hene rûbirû li pêş hevin projeyeke îslamîst ya Selcûqî em bibêjin ya Toranî gelekî faşist e ev û ev îdeolojiya mix çerçevê têda yanî hinek li hevxistin di navberî îslamîstan û di navberî îdeolojiya em bêjin faşîst a Tirkî bi rastî. Ev projeya niha Tirkî serkêşiya wê dike û gelek zarokên vê îdeolojiyê hene. Yanî ne tenê Daeş keça Tirkiye ye, ne tenê Daeş. Daeş û Heteşê û heman ew grupên çete ê kon alîgirê Tirkî dikin ewên Türkmen. Gelek ji wan Türkmenin bi rastî û dixwazin yanî ew mebesta wan ku li wê derê li herêmê dagîrker li herêmê dagîrkirî kantonekî Türkmenan çêkin lê ew nazanin ku ew ser nakevin ji ber ku dizanin ev herêm û ev bajarên ku dibin dagîrkeriya Tirkî nikarin yanî bi dest xwe bixîrin eger Tirkî vekşe. Loma ev proje dawiya xwe şikestine û wek te xeber da wek te hewal da ku Amerîka nihanî dibêje heger Daeş yan em bibêjin îsîs ku vekşe yan jî ku qels bibe û bişke di Sûrî da gelek metirsî hene Kurd dibêjin gelek metirsî hene ku ev hêzên em bêjin hêzên xerbî hêzên Rojavayî ku destê xwe ji ber Sûriyê vekşînê lê nihêrtineke din heye nihêrtinek heye dibêje ku ev hêzên xerbî wek Amerîka û welatên Ewropî ew tenê li Daişê nanêrin wek faşîsteke îslamî lê wekî din xuşkê wê jî gelek hene xuşkê Daeş jî gelek hene ew dibin navî Daeş da ew grupan giş dibînin Daeş û gotineke din jî ez li medya Ewropî yanî gelekî çapemenî xerbî ez gelekî temaşa dikim gotinek heye nav nivîskarine
امریکی دا دبیجن دویت دفتر حساب کردن ترکیه و به ترکیه دایکا و گروپانه تفدا هناك دنگ نویسکار و روزنامه‌گر اوروپی و امریکی دبیجن ترکیه دایکا و گروپانه و اف تشتا خویایه اف تشتا ایدی نما ام ببیجن راز یان تشتکی و شارتی گلک هنه گلک نویسکار و گلک ایکو مروه ام بیجن چالاک دواری سیاستی دا و چتی زانن که ترکی دایکا داعشه ترکی دایکا هاتشه و ترکی دایکا و گروپ اسلامیه افتشتا نو شارتی هنک قال دکن دبیجن دویت نیزک دفترا حساب کردن ترکی دی ساوه دویت ام ترکی ام نهیلن ترکی و گوتنه کدین جیه دبیجن یعنی امریکی ناخوازن بهیلن نتانی سوری رجلات ناوین تفدا ناخوازن رجلات ناوین تفدا دست ترکی دا بهیلن جبرکو تجاران امریکا ناخوازه سوویت اینیونه که نه در رجلات ناوین دا کنترل بکه تفدا اوانا دخوازن رجلات ناوین بخلکین خواه بگروپین خواه بنتوین خواه کنترل بکه ناخوازن سوویتا که ام ببینید کتیا که سوویت آن نه نافبری دیگه اوانان دا ترکیه کو وی هرمی کنترل بکه لوما اونا دزانن اف پروژه اوسمالی اونا ناف دکن پروژه اوسمالیان پروژه ملی نظام ترکی دبین چه ملی بلکی اونا دزانن اف پروژه که پاشاروج خاطنه جبر کو اونا دبیجن اف پروژه لسر بنگه که راسیست لسر بنگه که فاشیست آوا بویا نه لسر بنگه که دموکراتیک یعنی بگوتنه کدن ناسنامه و پروژه نه ناسنامه که غربیه نه ناسنامه که روجاواییه لومانی اوایان کسک و پروژه قبول ناکه و گوتنه که دنجی نهاد دی نافبر دناف سوری دا دناف ام ببیجن نتوین سوری و گروپین اولی یال سوری نهانی گیش از تخوازم ببیجم نهانی بشا حسده هیزن سوریا ديمقراطيك قلكي بلند بويا از يعني هلبت از چاپمنی Tamam. ببورا دنگ Cümleni غاتا برين ببورا Tamam. الجور چاپمنی عربي اد والجور سوشيال ميديا ايكو عربي دا خفن نهاني قال لك نامه ج قصد را ج حسد ام ببجن حسد هزن سوريا ديمقراطيك راتين دبجن هون هيفيا ما تنها نهاني لسوري هيفيا ما تنها هزن سوريا ديمقراطيكا جبركو اوانات دزانن اف حسد و اف بارتيين ام نبجن بارتي اف جروبين اسلاميست نكارن ولاطان اوا بكن اوانا هلبت نکانن سدیسات گشت دزانن اوانا تانی گروپنا وک داعشن لبناف ندن بدمی خطری هست لسوریه شرکی نفخایی چه به گل هتش یا رد بکه شکی احتمالی که وسه هست نهانی علوی براستی علوی دخوازن علوی گلکی دخوازن کو برخوا بدن کو هزکی یعنی ام ببجن هزکی آوا بکن هزک برخوادانه آوا بکن لمخابن دولت نافخایی ام بجن دولت رجلات نافین کسک دولت نکو یعنی جمعه نخویا یکو دولت کاره پشتگیری آوان بکه جبر کو حتی اینها اسرائیل لوان دنیره که اوانا ماینن او ام ببجن داوی ماینن رژیمه و قال لك هنا بچاوکی لوان دنیره که اوانا برماینن رژیما کفنه رژیما اسده ایرو تشتکی چه بو بالافرین اسرائیل ارش سر کنوایکی هته شکرن جبرکو ev çektarên heteşê li gundekî tam navînay bîramın avêtine ser malan heqaret li gundiyan kirine konvoy dema ku ji derê vegeriye bîye hedefa êrişên balafirên İsraîlê ew jî heye ya cara yekê me İsraîl rasterast êrişê ser heteşê dike هتشي دخوازي خويا بكي كو اويا نينهاني نخوازي
هێریشە ئیسرائیلێ بکێ و دخوازی خویا بکە کو بنێر gelek گروپ هەنە net bin kontrola madana lê grûpne îslamî ne lê net bin kontrola madana loma em nikarin kontrolê li ser hemûyî grûpên xwe bikin ew net dixwazin xuya bikin eva nameyeke ji Sunnê Sûrî re em bibêjin sunna ew ne dixwazin ji Sunnê Sûrî re xuya bikin ku binêr me İsraîl ji bîr nekiriye û me gefên Tirkiyê jî xistî bin çengê xwe em tiştekî em nanî nikarin hêrîşa İsraîlê bikin lê paşerojê hesabê İsraîlê pêş me ew ne dixwazin vê nameyê bişînin lê gelek îro gelek xristiyan gelek filah li Sûriyê derketine xwepêşandanan li Şamê û li bajarên nêzîka Şamê ê wek Himsê ji ber ku ew ne dizanin êdî wê paşeroja wan heke ev grûpên faşîst bimîne paşeroja wan gelekî xerab e کێک ژان تو دەرهەقێ یەکڕێزیە ملەتی کووردا چ دفکری ev tekiliya nabera Mesut Barzanî û Mazlûm Abdî de çûyîn û hatin ez dibêjim nihanî pêwîst e Kurd gelekî hewcedarê tiştekî wek em bibêjin harmonî gelek divêt harmonî hebe divêt em bibêjin hilhavhatinek hebe hemanî nexeme heke herke em bibêjin her partiyakiyan her beşekî ji Kurdistanê li gor zerf û şertên xwe kar bike nexeme lê hemanî bikêmanî divêt berjewandiya Kurdan li her parçakî Kurdistanê neyê dijî hev eva tiştekî gelekî nihanî girîng e û gelekî pêwîst e û muhîm e jî alîgirên her du aliyan êdî di medya civakî de êrişî hev nekin helbet tu zanî ji her du aliyan dema daxuyaniyeke siyasî tê dayîn dema negatif be li hemberî hev dema daxifin herî zêde alîgirê wan li ser medya civakî hevû dişkînin heqaret li hevû dikin ev ziman eger were terikandin belkî jî zûtir dem da wê rêl ber yeketiya netewî vebe ev xuya dike bi rastî ev navberî likevanan da ev kêm fehmkirina xuya dike ku ez dema ez dev davêjim partiyake din yan dev davêjim Kurdekî din xuya dike ku întimayê min ne Kurdayetî ye xuya dike ku ez kurê vê partiyê me ne kurê Kurdistanê me pêwîst e em wek zarokên Kurdistanê divêt em karibin dengê hevdî bibîsin tevî ku em ne wek hev dipeyivin em gelek caran dibîsin yanî ew em bibêjin nuqteyê min li ser gelek partiyan hê ez mesela wek partîne hene li Rojavayê li Başûrê Kurdistanê û li Bakurê Kurdistanê ez carna dibînim siyasetmedar bi awakî diaxivin ez gelekî jê neyî razî me lê ez şertê wan nizanim yanî çawa ye ez nizanim ewna di çi zirûfan dane loma meriv nikare bibêje filan kesî xwayîne ev gotina gelekî xwar e û gelekî şaş e Tamam di derheqê pêvajoyê de ez pirsan ji te bikim lê pêşî em li vê dîmenê temaşe bikin ji kerema te ka çawa bû tamam ji min ve xuya dike tamam deqekî برای تماشاچیان مهیجان آنها جار دویم برای تماشاچیان مهیجان آنها جار دویم لکنوای گل یک بری خدادن اصل تشرینه دو برای تماشاچیان مهیجان آنها جار دویم لکنوای گل یک بری خدادن اصل تشرینه دو برای گل هاتو بو او شباب برای تماشاچیان مهیجان اوج بریم داره گل برای تماشاچیان مهیجان اوج بریم داره گل برای صاحب باره شفیم خواه بریم دارو بکلک اخسنان yani mesele ev e
دولت ترکیه ایرشین خیلی سر روجاوی کردستان ددومینه به تایبتی نیت آوان او بنده و تیشرنه چافکانیا انرژی یا روجاوی کردستان به دست بخن اف 45 روزن پر به دجواری ایرشتکه گلک انسان هاتن کشتن هم جالی وان هم جالی قصده گلک انسان شهید بون لید انجام برخودان قصده یپگی پجیده بنده و تیشرنه هیجی دبن کنترل کردان دایه دبن کنترل روبریا خسر دایه لی tabii حمله که باش چی بو ملت شلوه داره نوبت دیگره اما دولت ترکی جتو هزه که ناو نتیوی ناترسه که ناویو بکه و ناو دولت تروریست اما ایرشتی که سر ملت سیویل ایرشتی که سر امبولانسان اف دیمنه که من نشان دا جی ببورم بلکه دیمنه بخوینن اما مجبورن راستیه خواب بینن که ما مستجان شاهین چید بیجی براستی ترکی دخوازه وک ملت کرد لروجاوی کردستان سزا بکه عقوبت بکه دخوازه در بک لگل کرد خیلی ببیجه جبوی که هن دجی مدرکتنه دجی ویانا مدرکتنه دجی خواستنا مدرکتنه از وک ایروس از ایرو وک خدای سوری من ترکی خود بینه ایرو وک خدای سوریه لو مانی دخوازه گلی ما سزا بکه دخوازه گلی ما بشینه جبرکو ببیجه بنر جبرکو هن لپی هیزن سوریا ديمقراطيك دركتن اموا سزا دکن اموا دکوژن جبرکو هن لپی و هیزه درکتنه دخوازه خلکی خویا اف یعنی از دخوازم نهان اشترا سدی صد ببیجم کو بری 5 سالان و 3 سالان و 2 سالان کو از ببیجم سدی 6 جگل روجاوا لپی حسده بو ایرو از کارم اشترا ببیجم زیادتری سدی نود لپی و هیزینه جبرکو زانن خلاصی کردان لروجاوای کردستانه لسر دست حسد و اوا سدی صد اوا ایدی نقاش نابه کس و گوتنه گوته بیج ناکه گوتنه کدنجی هیل جمن نهانی ترکی جبرکو اسکری خواه ناخینه شر ترکی گلکی بخسار بزیان ناحسه هک جبرکو اویا زانه اوانا ام بجن اف چتاین خواه چتاین ای ترکمن گلک جوان ترکمنن براستی اف چتاین ترکمن ای دخینه شر برانبری کردان و برانبری هیزن سوریا ديمقراطيك اوانا بقيمتن لجم تركي اوانا وك خلينا اوانا وك يعني هيج بقيمتن اول هكا 10 تابوت لشكرين ترك بچه لپیش کمیران بچه ترکی و دمه و رژیم التركي وره الواشاندن لوما نويره لوما تركي نويره لشكري خواب کار بینه ev tişta ku em dibînin li ser ekranê ev bendava tişrînê ye ew cê hêşin hûn dibînin ev êrişên dewleta Tirkiyeyê ev bendav li vê derê niha millet heş rojin li vê derê kombiye a tam li vê derê ev bendav deverekî stratejîk e çavkaniya avê elektrîkê normal ev herema ku hûn dibînin aliyê Firatê ê Helebê niyeta qesede tune bu vedere kontrol bike. Aliye min biçe, evder min biçe. Ama jber ku erişi wan ra nevestiya, jbu ku bendav bikeve bin kontrole bikeve bin garantiye mecbur ma biçe van devera jî kontrol bike jbu ewlekariya bendavê. Ama naha ji hewa ve eriştikin. Ev derjî pira qereq û zexeye hûn dibînin êrişên dewleta Tirkiye çi qas zêde bûne. Yani ev hemî rojane eriştikin. Yani eko dibêjin dewleta Tirkiye xwe amedeyê operasyonekî eskerî dike nelbendê bin. Operasyona herî mezin ji xwe ev 45 roje pêk tê ji destê wan ev tê îjarkirin nekirin ev pira qereq û zex nekarîn bi dest bixin û her wiha bendava tişrîn niha de hedefa wan de ev heye. Ez hinekî nexşê mezin bikim. Ev e. Keremke hevalê can. يعني استخازم ببيجم تركي هماني وقت قوتي باري دشار داي تركي باري اوبراسيوني خو تشش دست درد كافي كريه تشتكي ايدي زيداكو بكي نكاره ناني از قالكي بالي ملسر چالك بيجن خباطه دبلوماتيكه خباطه دبلوماتيك كو كرد هاني بيكتينن لامريكا لا اوي للندن لبريطانيا ولفرنسا
از بهیوی ما کوکارب ترکی راستینی نهانی رایه که اوروپی رایه که امریکی رایه که غربی آواد به رایه کی کوکارب ترکی را ببیجه ایدی تنکاری آلیگری ایدی کرد نه او ام ببیجن نه او گروپه که هسکری تانه جبوی کو شر داعش از ببیجم من خطاب غربی و خطاب روجاوایی و بری گوهرتن درباری ترکیه داخیانی داوی یا لاوروف هەیە دو ئێوارێ بولتەنا زیندی de mijwara pêşkeş kir bû Lavrov gotibû Tirkiye û Iraq tu carî destûr nadin ku Kurd ji bo xwe pergalekî ava bikin, Kurd ji bo xwe dewletekî Kurdistan ava bikin. Îjar bi vîya wê Tirkan teşvîq dike. Yani bi şiklekî fesadî dike ku Tirkan sor dike ji bo êriş bikin ser Kurdan. Îja aniha jî Lavrov daye xuya kirin ku Rusya tu carî rojata navîn bernedaye û ew ê bernede. Rusya wê tim li rojata navîn hebe, ev daxuyaniya Rusyaya dawî ye. روسیا شکرم تزانی که بدران روسیا دخوازش ترکی را ببیجه بنر ولاتین غربی هم ببیجه ولات روجاوای تشتک نداد دسته لومانی حوالاتیاتا هم ببیجن هفپاریاتا لگل روسیا اشتره باشتره جه امریکا و ولاتین اوروپی روسیا تانه وی گوتنید خوازش ترکی را ببیجه Yani eğer Türkiye xwebide aliyê Rusyayê ev ji bo fayda Kurdan e. ترکی جی ویزانه ترکی نهانی وک ام ببیجن پهلوانه او ام ببیجن اکروباته لسر وی وریسی لسر وریسه کی دمشه ترکی سری صد نزانه کی جان جکی راوی رای اگر ترکی زانه با ده پاشاروجی دا هزین سوریا دموکراتیک چه ببه و کرد ورقاسه به حزب بانا و دمن ندهیشت داعش آوا ببل سوری اگر بزانه کو دیوانی ببه لی ترکی گلکی کور ناف کره ترکی یعنی از کارم شتر ببیجم پشتراستی از کارم شتر ببیجم ترکی رژیمه کی احماقه گلکی احماقه Çewa ehmeqe yani kîjan aliyê de? ترکی گلکی پاشاروج ناف کره نزانه اگر ام ببیجن ام وگر نه 2014 ترکی دما کو سینوری خوش داعش را وکر وش گروپین اسلامیست را وکر نزانه کو اویا تابویه اویا با امریکا و با ولاتین اوروپی اف تشتا تابویه جبر کو اف شر ترور جده هزاری دا کو امریکا اعلان کرد دجی ترور اسلامی از بناو بکم ترور اسلامی ترکی خود کرد ناو وی لیسکه و اف لیسکا گلک لیسکه که دجواره ترکی جوه به اوه تکتیک آنده ترکی گلکی شاشیا کرد جوه به اف تکتیکا ده سالان بردام بکه و پاشه وی خلاص به ترکی نظام بو که ده تکهوه ام ببیجن گولک گرکه ترکی براستین ها کتی گولک گرکه Mugo belkî tu bibêjî Kekcan, mugo belkî tu bibêjî Tirkiye ehmeq e ji ber ku dema ku Daişê êrişê ser Kobanê kir, êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kir, firsendekî mezin ketibû destê dewleta Tirkiye ku xwedî li Kurda derkeve dişûna Amerîkayê de. Eger wê demê li hember Daişê dişûna Amerîkayê de Tirkiye destek bida Kurda. Eger bahata xwedî li wan derketa, li wê derê pergaleke siyasî ava bikirana kêm zêde hindêk wextî ku Müslim davet kirin Tirkiye bu pêra li hev bikira yani zorê li Salih Müslim nekira ku here tevlî çeteyê wan bibe tevlî muhalefetê bibe yani bi Kurdan ra li hev bikira wê demê firsendekî pir mezin dike destê dewleta Tirkiye îro li rojata navîn Kurd û Tirk di yek enyêde di yek cephê de cih digirtin tirsa Tirkî jî nedima. Mugo belkî tu yê wisa bibêjî. نه اف فرساندا دودانا ترکی واندا کر فرساندا یکی دما کو ترکی ایسیس ام ببیجن داعش آوا کر او فرساندا یکی بو دوید ترکی تشکی با آواکی مدنی بنیر یا بگو تا از چاوا گروپ کی وانی دجمروانتی آوا دکمه چاوا قبول نابه از ایرو دولتم درکت ترکی به هش دولت ناف کره ترکی وک رژیم کی وک صدام حسین دف کره وک رژیم اسد دف کره وک رژیم ایران دف کره لکانال ترکی یعنی ترکی خویا دکه
كانال او يا دولته او يا دولتك ام ببجن غربي دولتك روجافايي لي براستيا خا تركي رژیمکی گلکی پاشورویه گلکی پاشورویه فرساندا یکی وان دا کر دما کو گروپین اسلامی آوا کرن فرساندا ددیان دما کو هیلا ایسیس او ام ببجن داعش دما کو هیلا کو اف داعشا هریشا کردان بکی و پشتگیری ندا کردان اونهانی فرساندا سسیان وان داده که لپیش تاوی مخویایه Yani Türkiye çu anda dike vakti ku li Türkiye bu Kurdan ra lehev bike Kurd tiştekî pir zêde naxwazin heremekî aram dixwazin ku karibin xwe bi xwe rêve bibin bikaribin bi zimanê xwe ji dibistana sêretayî heta dawiya zanîngehê bi Kurdî perwerde bibînin. Yani ew qasa heqê netewî Kurdan heye eger Türkiye bi Kurdan ra lehev bike Türkiye baş be demokratik be hakikaten Kurd çima bixwazin ji Türkiye perçebin. Yani pêdiviya Kurdan jî namîne. Yani wê demê dikarin sînorê xwe û Rojava rakin, sînorê xwe û Başûrê Kurdistanê rakin, wê demê pergaleke mezin a konfederatif dikare çêbibe. Her herem bi serê xwe xwe rêve dibe ama merû dikare girêdayê hemî navendekî be jî. Yani Tirkiye tiştekî wenda nake. Tam berova jî mezin dibe, bihêz dibe. Ama Tirkiye pir ditirse, pir ditirse. Tiştekî ku Kurd fehm nakine tirsa dewleta Tirkiyeyê yani ji perçebûnê de tirsin zexta xwe jî pir zêdetir dikin û her ku zextê dikin her ku komkujî pêk tînin ew qas dikevin xeteriyê. Tirkî di sala 1920 da dijî ev mentalîtiya Tirkiyê hîn nehatî guhertine hîn pêş ve neçûyî. Rast e, rast e. Welatekî Aynı paşdaman e. siyasetî dixwazin Kurda bixapînin anha. Dibêjin em li hember Amerîkayê li hember Ewropiyan em bibêjin Tirk û Kurd biran e em meseleyê xwe di nava xwe de hal dikin paşê jî em ê wan Ewropiya û Amerîka dema ku mesele aram bû me ew kirin der dibe wê demê em û Kurda dîsa em ê dîsa xıyanetê li Kurda bikin. Rast jî mantıqa devleta Tirkiye a 1920 avaya divê merû derekî not bike rast e. û vêja azîneyên Kurdan em bibêjin edewatê Kurdan gelekî pêş veketine. Bi rastî ez nihanî bû 15 sal li Swêd dijî me û min tamaşa dikir ji xwe ra li ser siyaseta Kurdî çawa pêş ve diçe ye siyaseta Tirkî li kûî siyaseta Îranê li kûî ez nihanî dibînime ku edewatên Kurdan û mentalîtiya Kurdan gelekî Tirkiye derbas kirî bi rastî gelekî derbas kirî. Ji ber ku xîtaba siyasî a Kurdan xîtabekî gelekî modern e gelekî غربî em bibêjin rojavayî ye û gelekî li gor xîtabê em bibêjin dewletên modern e. Lomanî meriv nikane nihanî rojhilata navîn tenê di we fikrên dewletên wek ew fikrên paşdeman dewletên paşdeman wek em bêjin dibin fikrê Toranî da yan dibin fikrê Îranî da ew fikrên bi erebî dibêjin melayî İslamî yan fikrê em bibêjin Basî fikrê Basî niha şikest li Sûrî şikest nihanî û fikrê melayî jî şikest li Îranê nêzik ma bişke ji ber ku nihanî cumhurê xwe li welatên erebî û li rojhilata navîn giş li dor wê belav bûn. Nihanî çima fikrê Osmanlî em bibêjin fikrê Toranî ew ê faşîstê Toranî evan ma ku bişke dema ku bişke projeya tenha li Rojava dimîne projeya Kurdî ye projeya biratiya gelan. Ev projeya dimîne ji ber ku ev projeya hem xurt e hem jî qebûl e li ba gelên rojhilata navîn wek em bibêjin nihanî Elewî Sûrî piştî ku rejîm şikest dibêje alîgerê me tenha tenê Kurdin. Ew na dibêjin Kurdin lê qalê ew ê dikene qalî projeya rojhilata projeya Rojavayê Kurdistanê dikin. Selim Büyükbaş pirsekî dike dibêje gelo guman heye ku Barzanî dîsa derkeve ser dike weke serokê gelê Netweya Kurd bixebite ez dibêjim îcab nake kek Mesûd Barzanî belkî jî nexweş e însan li vê dunyayê bi sînor emrî wî heye weke şexs îcab nake merû serokatî bike ji miletê kire ama weke mantık
وقتی که مرو پرگالکی آوا بکه دناوا سیستمکی آوا بکه جبو ملتکی او سیستم دما کتنا و حرکت زاروکی که 18 سالی جی دکاره وی پرگالی بریوه ببه یعنی شخصان زیده تر دوی مرو باوری خواه به پرگالکی بینه یعنی اف مهمه مثلا ولاتی که املی دجین لسویدی لسویسره لدران شخص پر نگرینگن شخص تین سر کرسی ارکا خواه پیکتینن پاشه دچن اما پرگال هیا سیستم دوی مرو باوری خواه بیک بینه هوالی سلیم büyük baş ez دوی قناعتی دمه که باوری خواه به شخصان اینن پرگال بینن چود بیجی راسته جان هلبت سالي ساد راسته و اف تشتا خويا دكي نهاني سياسة مع روجاوي كردستاني بارتين الوي داري پر جلكي لسر كساتيون ناسا كنن لسر راماني دسا كنن لسر فكري كو ام بيشكش دكن لسر وي فكري دسا كنن لو ماني جبركم مروف دچنو تينو دچن لي هماني فكر ديمينه پرنسیبین هفبش اجواکی وقتی ورن ساس کرن herkes dikare birreve bibe. Zarokekî jî dikare li gorî wan prensîban wî dewletê birreve bibe, wê civakî birreve bibe ne mesele ye. Baş e wekî din eger pirs hebin ka çi dibêjin? Baş e hevanda. Nûçeyekî mamoste ez gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te. Heqaten baş Zor bû spas. tu hatî. Tu kengê bixwazî ez navê te dibînim tu tim tevlî dibî şîrovetkî pir baş e ez gelek spas dikim. Her cara ku te xwestiye were vê derê ji min lînkê bixwaze ez pir bi kêfxweşî ji te re dişînim. Mijarê me diguherin cana hin mijar hene tu dixwazî xwe îfade bikî hema qet nepirse dîrek agahî bide min temam e. Mala te ava her hevî. برخوادار بی سپاس شترا Hevanno ez bidomînim niha di nûçeyê me din hene ez ji we re pêşkêş bikim binêrin. Meselên siyasî ev bûn Iraqê ji Elon Musk xwestiye were şengalê. Sebeb çi ye? Çünkü Elon Musk beriya niha li ser hesabê xwe X'ê tiştek gotibû. Şêwirmendê Serokvezîrê Iraqê yê ji bo karûbarên Kurdên Êzidî jî ji Elon Musk xwest biçe serdana şengalê dibêje em ê ji bo vê yekî hemû hêsankariyan bikin. Şêwirmendê Serokvezîrê Iraqê Doktor Xelef Şengalî got ew hêvî dikin ku karsazê Amerîkî û xwedî platforma X'ê Elon Musk şengalê ziyaret bike. Elon Musk roja heftê çile li ser hesabê xwe X'ê nivîsandibû gelo tiştên ku hatine serê Kurdên Êzidî wê rojekî were serê Ewropiyan jî. Piştî vê pirsê Doktor Xelef Şengalî jî bang lê kir eger Elon Musk bixwaze şengal û gundê Koçoyê ziyaret bike em ê hemû hêsankariyê jê re çê bikin jê re rêve bikin da ku bi çavê xwe were mezinbûna wê trajediyê komkujiyê wêraniya ku Daişî anî serê Kurdên Êzidî bi çavê xwe bibîne. Doktor Xelef Şengalî di wê baweriyê de ye ku hatine Elon Musk al şengalê wê li asta navnetewî bandorê li vê dosyayê bike wê bibe sedem ku cîhan giringiyekê zêdetir bide herêmê û her wiha giringiyekî mezin bide Kurdên Êzidî. Ez bi du hevokan basa mesela şengalê bikim min ev agahî elbet ev nûçe min ji rûda wê girt. Daişê sêzdê tebaxa 2004 êrişê şengalê kir bi hezaran Kurdên Êzidî li wê derê qetil kir. Bi hezaran jin zarok dîl girtin revandin bi hezaran jî koçber bûn. Ji ber şer ji sedî heştê bajar û gundên şengalê wêran bûn. Bi hezaran Kurdên Êzidî yên ku hewl dan canê xwe ji vê rêxistina hov xilas bikin. Xwe spartin çiyayê şengalê derbasî Başûrî Kurdistanê bûn, derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Niha jî li ber çavê hemû cîhanê Kurdên Êzidî qir kirin. Kesên ku hatin revandin ji bo Daişê bûn ganîmetên şer, işkenceyekê sîstematîk û tundiya cinsî tecavûz li wan hate kirin. Gelek dewletan evkirinên Daişê wekî tewaneke mezin a mirovahiyê yani suçê dij mirovahiyê pênasê kir, wekî jenosîd jî pênasê kir. Piştî êrişa Daişê heta niha li şengalê derdora wê bi dehan gorên komî hatin dîtin. Heta niha 13 welatan çend rêxistinên navnetewî komkujiya Daişê ba wekî fermî wekî jenosîd qebûl kiriye. Wekî din
آگاهی evin 6417 jin û zarokên êzdî hatine revandin bi temamî, 5000 êzdî hatin kuştin, 3469 êzdî hatin wendakirin, heta niha pêncî gorên komî hatine dîtin, heta niha 2948 jin û zarok hatine xelaskirin ji destê Daişê. Qismekî wan bi rêya YPG bû. Ev bi vî şeklî nûçeyekê din jî ji Tirkiyeyê hevanno. Ez wî jî ji wara pêşkeş bikim. Ez zanim Saet Derenge. Hate diyarkirin sê kesên li Edenê di malekî de mirî hatin dîtin ji aliyê polîsê Tirk Mehmet Tahçî ve hatine qetilkirin. Hate diyarkirin ku ev kesê ku em behs dikin Tahçî du kesên din jî beriya niha qetil kiriye. Li taxa Yenî Doğaniya navçeya Yüreğî Riya Edenê di saetên vê sibê de Yusuf Tahçî ê 64 sal ye. Hevjîna wî Husne Tahçî 61 salî, xuşka wî Semîha Tahçî 53 salî qirika wan hatiye birîn û hatine qetilkirin. Cinayet ji aliyê polîs Mehmet Tahçî ve li Mêrsînê wezîfedar e. Ji aliyê wî ve hatiye pêkanîn. Tahçî beriya niha du kesên din jî qetil kiribûn. Polîs Tahçî danê sibê li Mêrsînê burayê xwe yê mamoste İsmail Tahçî ji navenda Edûkê biriye heremê li wê derê kuştiye. Hemî yani ji malbata xwe însan kuştiye. Ew aniha li Osmaniyê hatiye binçavkirin salek berê gorê Tahçî întixar kiribû. Ji vê întixarê jî malbata hevjîna xwe berpirsiyar dibîne. Ji vê derê hem berê xwe daye hevjîna xwe, birayê wî û her kesî ji malbata hevjîna xwe însan sê kes kuştin heta niha. Yani ev rewşa li Tirkiye nîşan dide. Rewşa civakiya li Tirkiye ji ber vê muhîm e ez bi wara van nûçeya parve bikim. Li Niseyê binê jî polîsekî Tirk li mala xwe kuştî hate dîtin vê sibê. Dibêjin dibe ku bixwe xwe kuşt dibe yan jî hevalê wî ew kuşt dibin. Di nava polîsên dewleta Tirkiyeyê niha problemekî ciddî ya psikolojik heye. Hûn dibînin bi vê şeklê. Hevano bi destûra we ez xatir ji we bixwazim eger ez li komentera binêrim li peyamên dawî çi hê çi tune Serhat Arhat tu başî te doj mira peyamek şandibû min bersiv date temam e? Tabii millet nizane dereqê çi dabû ama min peyama te girt û li gorî wê ez tevgeriyam gelek spas dikim. Hêvîdarim ji vir û pê ve em hinek baldar bin di dereqê wan peyamê xwe de dibe ku kesên ji me hez nakin tevlî me bibin êrişan bikin ama dibe em li gorî terbiya xwe tev bigerin em jî zimanê wanê tûj bi kar neyînin. Kêfa wan ji me re neyê bila neyê tişna be. Baş e? Deb xatirê we dem baş, silav, bi hêviya rojên xweş azad. Lê çi dikim bikim bila bêdew beşkirime xwe re.